Niha jî mêvanê min çalakvanê Kurd Dara Huserî ye da ku bêhtir li ser vê helmetê em rawestin. Birêz Dara dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Vê carê ev helmeta girtina ciwanan, desteserkirina wan, binçavkirina wan ji bo çi ye, plan çi ye, sedem çi ye, di vê demê de ji bo çi amadekarî ji bo çi têne kirin gelo? Êvar baş. Êvar baş. Di her şerekî de di dîroka PKK'ê de dema ku ava bûye hetanî roja îro jî hewl daye heyanî ku kare genc û xortên Kurdan çi xort dibin çi keç dibin wan bixe devê tivingê de û bike di wan şera de ew şerê ku Ne tiştekî Kurda tê de heye û belkî Kurd ne qasa wan şeran e jî. Belkî di demeka ne gelekî dûr bû me dît çawa li Efrînê bi hezara xortê Kurd hatine û keçê Kurd jî hatin şehîdkirin. Heyanî roja îro jî belkî xudan kes û karê wana li wan xorta digerin divê ka navê wan bidin me ew şehîd ketine yan ew mane ew li ku derê ne. Belkî heya ana jî ew kesê ku şehîd ketinî heya ana jî xuya nekirine ji xudanê wana re û ji kes û karê wana re ku ew şehîd ketin yan ku ew hatin girtin. Lê gelekî bi mixabinî ve ev ne cara yekê ye ku pkk Vê yekê radibe nê bi her awayekê hewl didin ku hemî Kurda bixin devê şera de, çi kal dibin çi pîr dibin. Te dît di Efrînê de nemûneyeka herî mezin bû Serê Kaniyê jî me dît. Ku dema wê rojê Aldar Xelîl derdikefe dibê binî mala me hemî kirine nefeqe. û em ê bergiriyê bi şêweyeka dî bikin, me ibret rakirine ji berxwedana Efrînê û ji ya Serê Kanî û êdî ve. Piştî wê jî derdikevin divê nefîr am me çêkiriye yan jî seferberlik me çêkiriye. Her kesê ku karibe sîlehê rake lazim e rake. Lê bi rastî di dîrokê ti mileta de Ti carî wisa çênebûye ile dîroka Osmanlî de bibe. Edî bes dema Osmaniya de tiştek hebû navê wê seferberlik bû. Demê ku ew jî tên eynî wî navê lê dikin û û eynî wê wê siyasetê jî bi kar tênin. Dema Osmaniya de jî xelk digirtin û bi zorê dibirine çeperê şer şerê xwe li ku li Ewropa û filanê dikirinî. Lê ev yana taybet ji bo Kurda hatine. Niha birêz birêz Dara niha PYD amadekariya çi şerekî dike? Wê li hember kê raweste, dikare li hember kê raweste? Ez dibêjim qey PYD her carê yan jî PKK em ê rast bêjin yanî şerê duê ti carî xilas nabin. Te dît carekê li Bakurê Kurdistanê dibê va em şera û derê dikin, carekê tên şerê xwe li hemberê pêşmerga dikin, carekê Li hember hêrişê xwe tîne hember leşkerê roj û cara cara dî jî belkî vê carê ez dibêjim haziriya xwe û tiştan dî dikin îcar Rojavayê Kurdistanê de dema ku bixwazin bikevin şerekî nû de lazim e bêhtirîn yanî hejmar ji milet bibe qurbanî eger na ew razî nabin yanî ew Armanca ku di serê wan wan de mebesta ku ew jê re dişuxulin ew nagê serî de. Belkî ne bes e heyanî roja îro we dît hûn tim jî belkî hûn behs dikin ji her kesekî bêhtir. Ew çekdarê wan ê devniqumandî çawa zaroka ji ber sîngê zarok dayik û bavê di wan digirin û dibin derin û guh nadine hawarê di wana ê ku erd û ezman jî jê re dihejênin bi rastî. Belkî ew yek hemî jî pkk razî kirin nade, armanca wan û mebesta wan nagîne serî, dixwaze vê carê bi zorê jî xelkê bigire û bibe here. Li dema Efrînê jî ev ev tişt gelekî çêbûn yanî. Yanî hûn dibînin ku sînaryoya Efrîn û Serêkanî û Girê Spî wê li deverên dî dubare bibe bi van kiryar û binpêkirinan. Gelekî bi dax ve ez dibêjim yanî sînor ew sînaryo ku ku li Efrînê çêbûyî ne dûr e ji her dever û ji her gund û ji her bajarekî Rojavayê Kurdistanê. Belê. Yanî ne em belkî dema Efrînê jî em behs dikin û em dibêjin ha ji xwe hebin gelo. Wê tiştna dî çê bibin û deverna dîn jî werin firotan yan jî werin teslîmkirin. Îca çi ji rejîma Be'es re dibe çi ji rejîma Tirkiyê re dibe. Lê xuya ye ew ya xûn ji wan re lazim e. Wekî ku berpirsê diwanê bilind jî dibêjin em li ser xûnî ava bûne û em xûnê didin. Dixwazin xûneke bêhtir birjînin ji ber ku her carê jî bixwazin deverekê tedît radestî Tirkiyê bikin, bêhtirîn xûn di wê deverê de dirijînin. Çiqasî xûn rijandin viqasî ew bilind dibin. Ê gelekî bi dax ve yanî me vana ne ibret ji Efrînê girt, ne ji Serê Kaniyê girt, ne ji Tirbespiyê girt, ne ji derekê girtin. Cara dî dibê ka em ê şer li hemberî Tirkiyê bikin û em ê filan bikin û em ê êdî bikin. Ez dibêjim cuda ji wê yekê ji ne hewce ye ku tu herî tu bikevî di şerekî dî de demê ku tu bixwe tu zanî ew şer tu zerermendê yekê yî û ew miletê ku rebenê ku mayî ew wê wê bacê bide. Wê çi bacê bidin birêz Dara? Miletê mayê wê çi bacê bidin? Bi rastî miletê mayî ên gelekî bi dax ve ez dibêjim yanî eger PYD û PKK di ve siyasetê di xwe de berdewam be baca ku ev miletê me yê Kurdê ku mayî li ew deverê dî wê ne ji baca Efrînê kêmtir be belkî wê zêdetir be jî. Belê. Gelek spas ji bo kerem ke eger tiştek mabe birêz Dara. Daxwaza min ew e ji milet re belkî ku karibin yanî çiqasî em zanin zilm û zor li serê wan e lê yanî yan hebûne yan nebûne û her du li her du aliya jî ez dibînim nebûne ku bikevin şerekî de her nebûna wî miletî ye ew milet wê mehf bibe wê perîşan bibe wê Xak û erdê wan û zarokê wan jî dest wan herin û eger bimînin wisa li PKK jî binêrin û bêdeng bin li hemberê wan dîsa jî nebûna wan û fermana wan e. Lê heyanî ku me re kare ez dibêjim ku ew miletê mayî hinekî li hemberê van siyasetê PKK bisekine her baca wê çend be wê ne wek baca şerekî be û ne wek baca bêdengiyê be. Belê. Gelek spas ji bo çalakvanê Kurd Dara Husarî. Gelek spas li ser beşdarbûna te.